Ev gunde sed sedê Krîstiyan nişîn e. Belê bûye baştirîn cihê vehewandina awereyên Kurdên Êzîdî. Nêzîkî du sala ye. Li vî gundî bê cêwaziya ayînî, harîkariya wan awereyan dihête kirin. Ez nûberê ve mala me hatiye vê derê û kêşa me mesîhî kêşa me tesîr nakin. Xaniyet xwe dayîne me, kêşa me gelekî qenc in. Gundê Sêcê li rojhelata bajarê Duhokê sê cara hindî jimareya akinciyên xwe, awereyên Kurdên Êzîdî li malên xwe yên nîvero de akincî kirîne. Muxtarê gundî jî her wek gundiyên xwe li wan awereyan dibîte xudan. Nîne vê gavê gund xirekê ke gund 1200 aîle xudan kir li gel mesîhiya 185 aîle. Li vî xanî de 20 kes ji Kurdên Êzîdiyên xelkê Şingal li sê xêzana tê de dijîn û bûyne cîranên Krîstiyana li wî gundî. Wê xwedêm hatine vî gundî em li Hayterê wandine ev bû esabê du sala min vê derê vî xwedê xêr qenciyê me li ba wan nediye. Dergehê xwe ji me re vekirin û texsîr nekirin û tişt dane me mewad, cêl, tişt hemî texsîr nekirin. Bi sedema şerê DAIŞ nêzîkî du sala ye. Pitir ji 800,000 aware li parêzgeha Duhokê dijîn. Demê pêla awareya berev Başûrê Kurdistanê hatî bê cêwaziya ayînî, tevaya ew pêkhatên Başûrê Kurdistanê dergehên xwe berev wan awara vekirin û tenanet xaniyên xwe jî binîv ber û hêlan û kirine cihê vehewandina wan awareyan. Nasir Elî Rûdaw, Gundê Sêcê.